Dem baş bînerên Ava TV bername Dilistan. Di xelegeka nî da ji bername Dilistan gel hewe dayne. Dîsan dê ji hindeka dî ji cîhana ruhî û dîsan cîhana ciwaniyê ya Melayê Cizîrî gel hewe dabîn. Xeleka me ya ev care jî dê mêvandariya Diktorê Hêja Lezgînê Çalî bîtin ku nivîser û dîsan jî şarazad biwarê zimanî da. Piştî navbireka kurd gel me dabin. Melayê Cizîrî bû min ne hema bes helbestvanê mezin yê Kurda ye. Yanî bi dîtina min divê bêserûberiya nebîna zimanekê standard a an em bêjin pîvanek ji bo çêkirina zimanekî pîvankî yê standard bi Kurdiyê de. Melayê Cizîrî yekî ji wa kaniya ye ku em dişên vegerînê, avayê vexwîn û zimanekê standard çêkin. Yanî gelek cara Bi vî rengî jî ez li Melayê Cizîrî dinêrim. Yanî Melayê Cizîrî girîngiya wî ne hema tenê helbesta wî û naveroka helbesta wî ye. Yanî bi zimanê wî jî ez gelek jî yek ji yek ji wan lêkolînên min kirî li Zanîngeha Colemêrgê jî îhtimal em paşî behsa wê jî bikin. Her li ser hindê bû ku zimanê zimanê Melayê Cizîrî jî dişêtin bibîte hêvênê çêkirina zimanekî pîvankî ye standard bo zimanê kurdî ku em gelek hewceyî wê ne. Mixabin wekî delîveya dîrokî ya ji dest Kurda çûyî ku zimanekî standard bo me çêbiba. Divê di vê serdema gloverandinê de wek ku dibêjine globalîzasyon ez dibêjime gloverandin. Di vê serdemê de tiştê ku ji destê Kurda têtin ew e hindî şiyan hene di kultura wa de, di dîroka wa de, di civaka wa de em kar bînîn, bixebitînin bo hindê ku em zêtir bigihîne qînaxa Zimanekê standard. Ji ber ku guhartinên ku li dinyayê çêdibin nûke guhartinên gelek bilez in. Heger Kurd vî warî de xwe paş bixin, saleka nûke wekî sed salê di berê nûke dê ziyanê gehîne miletê Kurd. Îca vî awayî ez li Melayê Cizîrî dinêrim. Melayê Cizîrî bi xwe tebîen gelek xelk xelet tê digehîtin. Yanî hindek kes ji me gelek mixabin ew ê xwe heta gelek ronakbîr û roşenhizirên mezin jî dibînin. Hizir dikin ku tiştê ku tesewufê gotî melayên me yekî ne tenê melayê Cizîrî yanî hema hindî tesewufa kevna me ya rojhelatî heye yanî ev miletê me yên herêmê Fars in, Kurd in, Ereb in em tê de yanî wekî tiştekê mirî dibînin tiştekê ku bi tenê kêr methefa têtin bû caniyê çi ew dîtin yanî bes bi dîtina min heger em bixwazîn bi xwe binasîn û xwe li dû sibeya xwe jî, dû paşeroja xwe jî xwe biguncînîn. Yek ji pêngavên serekî an ke ez nebêjim pêngava herî mezin ew e ku em vê paşxana xwe ya ferhengî ya kulturî binasîn, ne tenê wekî tiştekê mirî yê muzexaneyî lê binêrîn. Bi wî awayî Melayê Cizîrî tiştek bîte binestira têgihiştina ji xwe û avakirina kurdekê nû mirovekê nî û heta ew ê ku dîndar in jî diyaneteka nî, heta ew ê ku ilmanî ne, ne mirovên dîndar in jî bo têgehiştineka nî li cîhanê, dîsa em hewceyê têgehiştina Melayê Cizîrî ne, dîsa em têgehiştinê, em hewceyê têgehiştina ji tesewufa berê ne, felsefa berê ne û ne tenê ya kurda bi tenê jî. Yanî ya farsa, ya ereba, mirovên wekî Melayê Cizîrî me li navxwe de Yên mestirê tên kiçketir nîne, Celaleddînê Rûmî ye, Îmam Mihemedê Xezalî ye, Hafiz e, Îbnê Erebî ye, Muhyedîn yanî wekî dibêjin Îbn Xeldûn e, ev hemî Îbn Sîna ye, Farabî ye, Suhrewerdî ye. Yanî eger em ji va fêm nekin, bi rastî em nikarin li xwe jî fêm bikin û em wextê li xwe fêm nekin, em neşên paşeroja xwe ava kin. Kurek em ji kupla ewilî dest pê dikin, em ji destê qudretê em çawa dê vê beyta hanê şirove bikin? Destê qudret ku hela vêt ji bejna te niqab bi cemala ceberûtî me neman perde hicab. Destê qudret di vê malkê de qudret kerema Xwedê ye. Yanî ew kerema Xwedê di wê xelweya ku sofî an arif Gel Xwedê xwe diket wê xelwetê de. Taban ew ê xelwetê jî ne hema ya bêbinge û bê paşxan e. Wekî ku hûn zanin Pêxemberê me jî silavê Xwedê lê bin. Berî ku bibîte pêxember di şikefta Hîrayê de li çiyayê mave bi xelweyî dikir digel Xwedê û ew cara pêşîn ku Cibreîl bû diyar bî û ew Quran nazil kirî hema. Tu yê şikeftê de bî, tu yê xelweyê de bî. Vêca ev e bîye êk ji wa kevneşop an em bêjin sunetên hemî arifa û sofiya jî ku xelweyî dikir gel Xwedê. Vêca ev destê qudretê mebesta wî ew kerema Xwedê ye ku tu yê xelweyê de bejna ji bejna xwe yanî ew bejn wêre jî mebest cemala Xwedê ye yanî ew Tebîra wê bejneya hatî, nîqab hate ladan yanî hindek ji wan nihînî û nepeniyên Xwedê an cemala Xwedê bi wan aşkira bî. Tiştekî diyê ku em divêt îşaret pê bikin nîqab e. Nîqab tiştekî xwastî ye yanî Xwedê xwastiye nîqab hebîtin. Gelek behsekî kûr e eger ew mecal hebî paşê em dê bêjin niza ka dê bernama me çend mecal hebît. Nîqab tiştekî xwestî ji ber ku Xwedê naxwazîtin nihênît û nepeniyêt wî bo hemiya aşkira bin. Wekî xîreteka hey tenê bo hindek kesa nihêniyêt xwe aşkira diket. Hindî ya dîye nîvmalka duyê de ku dibêjîtê bi cemala ceberûtî me neman perde hîcab, bi cemala ceberûtî yanî eve jî piçekê wekî ku dibêjin paradoksîkal e hevdij e. Cemal û ceberût yanî adeten celal û ceberût vêk re tête gotin. Melayê Cizîrî li vê rê şûna celal û ceberûtê cemal û ceberûta gote. Yanî tu wê cemalê de, tu wê ciwaniya xwe de xudan hişmet û peytî ye. Ew ceberût û peytî li gel ciwaniyê yê têkel kirî. Ev e jî yek ji hunermendiyên Melayê Cizîrî ye. Me neman perde hîcab. Hîcab û perde berva jî nîqabê ye. Nîqaba Xwedê bi xwe datnît, da nepenî û nihênîtî bo hemî kesî aşkira nebin. Hindî hîcab e, hîcab ji me beniyan e. Yanî Ew hicabê ku têne gotin di tesewufê de hinde care tête gotin ku hicab du new in, newekê wa rey ne ku çi cara nahêne ladan. Wekî ku dibêjin ew gewherê mirova hindek cara dijê Xwedê ye, dijê ewê diyê ye. Hindek hicabê diyê tey dibêjinê hicabê di xeyn Ew hicab têne ladan. Tesewufê de hinde cara dibêne hicab hicabê wetenî û hicabê tewarê. Yê wetenî ew in ew tekî me got ku dibêjinê reyn. Ew ji reyn jî ji wê hatî ku sûreteka Quranê de heke ez ê dirist bim sûreta El Mutaffifînê de ye ayeta çardê bêtê kella bel rane ala qulubihim ma kanu yeksibun yanî qelbê to ranek ya li ser ew tiştê ku kirî yanî ew ran adeten nahête ladan yanî Gel mirovî dimînîtin wetenî ne ew ku tesewufê de dibêjin. Bes hindekê dîke yê tey xeyn in. Yanî xeyn erebiya xîmê ku dibêjinê meqlûba peyva kurdî farsiya pehleviya kevna hey mîx. Mîx yanî evr e. Wekî ev mija me a kurdî vê gavê eyn e. Ev mije zimanê pehlevî de mîx bûye. Ev mîxe an mije zimanê ya derbazî erebiyê bûyî xîm û xeyn yanî xeyma ku vê gavê erebî jî bikar tînin yanî qelbîna wê peyvê ye. Ew perde têne ladan. Hindek tesewufê de dibêjinê ku çar perdeyê te yanî perde êk ji wan nefsa mirovî bi xwe ye ku ew nefs mirovî ji Xwedê dûr diket. Yanî ya wekû dibête men ittexezehu ilahehu Hewa yanî ya dî perdeyekî dî perdeyê dinyayê ye. Dinya mirov ji axîretê ewî diket ke tewîl el emel ku dibêjinê. Yanî tûl el emel ku bi erebî dibêjinê. Yanî te çend daxwaziyê te û dinyaperestiya te zêdetir bît hindê dike ji axîretê dûr dikevî. Perdê çarê perdê şeytan e. Şeytan mirovî ji dînî dûr diket. Û ya perdê ev ev perde hinde cara tesewufê de têne gotin. Min ji ew perde ferqa wat gel niqabê min viya bêjim ew jî ev ye. Yanî destê qudretê yanî kerema Xwedê hindek nehîniyê xwe bo me aşkira kirin û bi her wê cemala ceberotî me perde neman. Yanî ew jî dîsa kerema Xwedê bî nexwe hindek ji wa perde ew bi nav perdeyê ku qet nahêne ladan jî. Kupladî li gulên tey ter û nazik ku seher girtî xunav di ebarîq û qinînan ji hesed sohtî gulab. Di vê derê de jî ji gulên cemala te ya ter û nazik ku sehergahê yanî spêdeyeka zû xunav li ser rûniştibû di ebarîq û qenînan, ebarîq yanî wekî ku dibêjin cerk û şîşeya de, Ew gulava ku cerge û şîşeya da ji hesûdiya wê xunava li ser rûyên gulan gulên te yên nazik ew. Gulava carka da hesûdiya da sot. Yanî gulav gulaviya xwe hesûdiya xunava ser rûyê gulê te sot. Yanî xunava te carê ne gulava te. Padê gulava te bîte çi yanî vêca hesêba xwe bike. Yanî ji wê cemala cemala Xwedê bes xunava wê gulav hesûdiya da sot. Pa vêca gulava wî dê a çawa bîtin. Yanî ev jî kişwa nazikiyet helbesta Cizîrî ye. Eynî kafûrê ye meşreb me ji husna te ye saf. Ev e jî yek ji wa ferqên wê dîwana ku te xwendî jê û ya min e. Lê ez heke wexte wî paş dihêne ser. Eynî kafûrê ye meşreb me ji husna te ye saf. Lew ji eşqa te di dil da me vebû ilmê ebab an ubab. Eynî kafûrê ye yanî dirist hema wekî kafûrê ye. Meşreb, meşrebê me ji husna te ye saf. Ev meşrebe ku eynî wekî kafûrê ye jî ji husn û cemala te ye ku ya saf ye. Nexwe dîsa ser hindê re ku kafûrî ye jî çêdibû ku ne ya saf bît. Meşrebê me bi xwe kafûrî ye, wekî kafûrê ye, dîsa jî ji ber husn û cemala te ye ku saf e. Nexwe tişiya ne ya saf ba heger husn û cemala te tê neba. Lew ji eşqa te di dil de me vebû ilmê ubab. Yanî ji ber evîna te ye ku em wekî ew ayeta Quranê şo heye ilmê ledunnî. Yanî bêyî ku te xwîndibît, bêyî ku te seydayek hebîtin, tu li dersê rûniştibî, hema bi wê nêzîkbûna ji Xwedê, bi wê xelweya ku tu dikey, ilm ilm te peyda dibîtin, ew ilm enî îşareta pê ye. Lew ji eşqa te di dil da me vebû ilmê ubab. Vêca ubabê wekî ku gotî Seydayê Ebdilselamê Cizîrî û Ehmedê Zivingî her duka îşareteka pê kirî, tiştekê baş e. Ubab xwe yanî lehî, yanî aveka geleka boş û mezin. Lê bi ser wê re yek ji kitêbên fiqhî, fiqhul luxe ye, yanî wekî ku bêjin ferhengeka mezin a erebî ye. Hindek dibêjinê 20 cild e, hindek dibêjinê 28 cild e ku nehatiye xilaskirin jî ji ber ku berî xilas ketin xudanê wê yê ku dinivîsî mir Seydayê yanî wekî ku dibêjin ew êdî behsa wê diket Evdiselamê Cizîrî û Gîwê Ehmedê Zivingî her duk jî ku kitabeka heye bi navê El-Ubab El-Zaxir wel-Lubab El-Faxir fil-Luxe Yanî bes ferheng û ketêbaka êwîdî bûye. Ya Hesenê kurê Mihemedê Sexanî ye. Li sala 577 heta 650 yê hicrî yanî 1181 heta 1252 yê mîladî yê zayînî yê jiyay. Ferhengeka erebî ye berî xilaskirina wê jiyê mirî. Yanî ew ferhengeka 20 cildî an em bêjin 28 cildî yanî tiştekê gelekî berfireh e. Lewa Melayê Cizîrî viya bêjtê ji ber evîna te Ilmê ubab yanî ilekê berfireh yê mezin, heger em mana lehiyê jî wernegirîn kînayeyeke bi wê kitêba ferhenga luxeta, yanî ilmekê gelekê mezin ji me vebî. Yekî ji ciwaniyê diyê di vê helbestê wekî ku dibêjin cînaseke li mabeyna eynê, eyna eynî kafûrê, eynî yanî wekî kafûrê ye. Bes dîsa eyn di zimanê erebî de mana kaniyê têt û Ubab wekî lehiyê yanî yê îna berê ku dukê yanî ew jî peyv eynî malkê de her dukê tey ew jî caniyeke dete wî dî. Memayê eka dî jî ne? Me ji serçeşmeyê heywan qedehek safî vexwar nagehin lezzet û şewqa me bi sed cildê kitab. Eva jî taban heger mirov îhtîmala her êkî ji van malka Nîv saet divêt mirov şerh ket. Bes xwe dê li dû wextê bernamê çîn. Em ez ez neçar im. Me ji kaniya serçeşme yanî serokaniya. Peyveka farsî ye serçeşme. Me ji serokaniya heywanê, kaniya heywan an ya jiyanê ku dibêjinê, kaniyeke dû folklorê herêmê, Yanî ez neşim bêjime te ev e taybetî îslamî ye an ne, bes ma yanî folklorê herêmê bîye. Heta yekê wekî meselen Eskenderê Mexdûnî jî li dû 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 wê ferhengê me yê îslamî ye ku bo me ma ev e. Sê kes sê kesa bi diristî bi zava hindê ya kirê ku bigehine. Yek ji wan Ilyasê pêxember e, yê dîke Xidrê zindî ye ew ê bi kurdewarî em dibêjin. Û yê ku ev e yê digeheştiye. Eskender li dû geriya Eskenderê Mexdûnî negehiştiye. Bêjinê zulumat e yanî cihê tariyê dinyayê ew kaniya heye kê jê ve xwe qet namirît. Vêca Xidirê zindî ku bi kurdewarî em bêjinê Xidirê zindî, zindî ji wê têt yanî çi cara namirîtin. Çîrokeka balkêşa heye li ser wê di Quranê de mabeyna xid navê Xidirê nehatiye teban bes yanî navê kesekî hatiye ku tefsîra da û turasê îslamî de dibêjinê Xidirê zindî bûye mabeyna wî û Mûsayê pêxember de. Ku gelek tişta diket Mîsa lê teqebul naketin. Ew ewilî jî dibête Mîsayê tu neşê digel min taqeta te niye tu digel min bimînî. Wêca eve jî bi xwe tiştekê balkêş e tesewufa îslamî de. Xidir wekî weliyekî ye, Mîsa wekî alimekî ye. Yanî eve ew teqabula mabeyna an ew hevdijiya mabeyna alim û weliya de irfan û felsefê de Di wê rê de jî reng vedideteve. Biştê me ji ser çeşmeya heywanê qedehek safî vexwar, mana wê aşkira ye ez bar dikim hemî kurd tê digen. Nagehin lezet û şewqa me bi sed cildê kitab. Ev e jî tiştekî dî ye tesewufê de ku gelek cara tiştê hey bi zanînê, bi xwîndinê çênabît, divê tecrube hebîtin. Ewa ku sofî diken, wê zuhda ew diken, wê xelweya ew diken, wê xwe birsîkirina ew diken, wê xwe dûrkirina şehewat û lezet û xweşiyê di jiyanê ku diken yanî ew e. Mebesta wê ew e jî wê ava heyata ku me vexwarî ew lezeta me jê birî sed kitêb neşên, dîsa vegeriyaneke bi wê hizrê ku gelek cara hindek tiştê hey mirov xwîndinê nagetê divê tu tu biceribînî, bi ceribandinê û ewêdiyê ye. Lew di çengê me dixûnî ku di eşqa te bi saz me bi bejna te dixûnin ney û qanûn û rebab. Ev e jî yek şiwa ye ku di dîwana de gelek şaşiyê tê de hey ew dîwan ez min nevêtin wekî ev rûke bernama me li ser hindê niye biçine layê ziman e. Bes wekî diyar teqrîben çiş dîwana diristî ev malket diristî tumar nekiriye hindî destxetê te dîwana Seydayê Tehsîn Doskî hejar e dîwana Erwasiya ku li Stenbolê çap bî dîwana Sadiq Behadînê Amêdî tûjandey Şerha Ziving, Mela Ehmedê Zivingî û Evdiselamê Berwarî û evana hemiya wekî wekî Gîve Mukriyanî hema wekî yek gotiye evana teqrîben hemiya. Bes dîwana Martîn Hartmanê Elmanî ewa li Elmanyayê çap kiriye wekî destxet lîtografa wê ye. Bêjtê lew di çengên me def û ney ku di eşqa te bisazin. Wisa tomar kiriye. Nîvmalka wê ya yekê. Ku bi min ya dirist divê tiştek bî mabeyna va her duka. Yani heger em bibêjîn mexseda wê ya bi kurtî bibêjim kurdî dê wisa bît. Yani li dû vê tomarkirina niha te xwîndê ya ku dîwana Tehsîn Doskî de hey û gelek dîwanê dî de tu neşê vê vê mena ez dibêjim jê derbêxî ji ber ku gelek mişawiştir e ji wê. Bes eger me vêtim keyne kurdî bi zimanê nûke Bêtir berhindê çeng ya destê mirova de heye. Em mirov berhindê çengê bi kar tînîn, sazê lê dideyn, mûsîqiyê lê dideyn an gelek cara dîwanê di sofiya de xeyrî awaz û ewêdiyê sema û leyîstin jî ya hebî. Bêtir ev e hemî ji ber çi ye? Bêştê ku bi bejna te me dixûnin. Yanî cemala te ye, ciwaniya te ye ku bi rêka vane gazî me diket. Yanî gazîkirin ew gazîkarî û ew daxwazî ji aliyê cemala te ye. Heger cemala te neba me dest netavê te sazên musîqayê. Toz wekî bêjin şerheka dî heger bide mesela qanûnê ye. Qanûn êk ji wa aletê kevnarê em bêjin herêma me ye. Wekî sentûrê ye bes şûna ku bi çekuça bête lêdan wekî darkekê he wekî çekuçê ya ya qanûnê nênîka ye bi tibla ye vêca asinekî ser tibla re dikin dawî dike lêdet. Ya dîke jî rebab e. Rebab jî hisêb ke wekî tembûrê ye bes şûna tibla an zer jenîn bête jenîn mûyê kivanekê ji mûyê hespa tate jenîn. Yanî ew jî cûreyekê guhartî yê ewê dî ye. Em şên bêjîn ê kemana nûke şiklekê nûdem aniyê modernê wê ribabê ye. Qehweya telx digel zehrê helahil biderî me ji destê te mubarek şekeramîze gulab. Heger qehweya tal berva jî wê tiştê ku nûke xelkê me hezir dike ça hindeya belav berê me her ça nedinasî an geleka kêm bî. Yanî bi rastî jî tiştê ku ça gelek belav kirî li dinyayê îstîmara Îngilîza bû wa ticareta wê dest pê kir. Yanî berê qehwe zêdetir tate nasîn. Qehweya tal gel zehra helahîl tu bideye me, biderî. Biderî ew ew jî yek ji wan tê taybetmendiyên dîwana Melayê Cizîrî ye ku sê lêker, sê fiil. Dan û kirin tê de bi şiklekê têne dan hindek cara dengekî rê zêdeyê tê de lêkolîneka min hema li ser wê bî. Wêca ev bi derî yanî wekî ku bê bidey. Yanî gotina me ya Kurdiya nûke qehweya telx digel zehra helahil tu bidey me ji destê te mubarek şekeramîz e gulav. Şekeramîz gulav e yanî gulaveka ku şekir têkel kiribîtin. Ev şekeramîze peyveka farsî ye şekir û amîz. Amîz ji amîxtenê ye. Ew amîxten ev awêteya soraniya ku nûke heyî gel wê êk êk kok e, êk rih e bes me di badînî de kurd kurmanciyê de ew riha amîxtenê min çi cê dî de nedîtiye hebîtin. Zehra helahil jî helahil new'e tiraşkeke li aliyê Pakistan û Hindistan û Çînê heye ku kiyê bixwe libeka wê dikujîtin yanî êk şiwa îca şe'ra tesewufê de zehra helahil ew jehre ya ku çi derman bûne bin yanî ewê dike. Malkeka dî te te xwînd ewa piştî vê. Ger ji destê mubarek. Ger ji destê mubarek. Teqrîben eynî dubarekirina vê ewê diyê ye û gelek dubarekirineka em bêjin ji aliyê fesahetê ve pîçek ya kêmtir e ji vana jî. Û bi rastî jî di her du yanî qulzumê eşqê Ew ew efû ew malik di gelek dîwanê dî de ya hey bes du sê dîwanekî dî de min nedît yanî ku wekî wî diyeka zêde tête dîtinê. Vêca teqrîben wê jî ez naxwînim.